Mirin gelek mero di bîra hevdû de bînê. Hezretî Omer Emîr el Mu'minîn bû. Reîsê dewleta Îslamê bû. Gazî yekî ji ehlê Medînê kir. Got ez ê maaş bidima te, tê rojê carekî bê tê bê ya Omer mirin heye. Û maaşê te jî hîvqas. Bazara xwe kirin, rojê carkê ew eshabî tê, dibê ya Emîr el Mu'minîn li ber derî mirin heye û vedigerê. Gora va wî ew e. Rojê carekî. Sehabî re bû meraq. Eceba ev însanî hat çê ber destê ber deriyê Emîr el Mu'minîn Umer bin Xetab radiyallahu teala anhu jê carkî Hezretî Umer tê tiştekî cêr dibêje û vedigerê. Heqîqeten meraq. Çûne balê got Hezretî Umer ji te çi dibêje? Yanî rojê cakê diçê ber deriyê wî û derdikeve û bi hev diştexilin vedigerê. Got wela ez gorevlî me, maaşê min dayî min, gotiye rojê carekî têbê têbê mirin heye. Qey Hezretî Umer nizanîbû got mirin heye. Zanîbû. Gerek mirov mirinê di bîra hev dibînê. Hezretî Umer piştî got bû emîr, rîha wî spî bû. Li ber eynikên xwe nerî, nerî got muhê spî ketine rîha wî. Serê sibehê sehabî hat, meaşê wî dayê, got ji îro pêştir de goreva te xelas. Got çima? Got piştî got rîha min spî bû, elametê mirinê ne. Îcar te rojê carkê ji mir digot, rîha min 24 cara ji mir dibêj, 24 bêjê tê bimrî. Mirin di dinyayê de mero barê xwe bar dikî. Di dinyayê de mero barê xwe bar dikî. Karê xwe mero dinyayê dikî. İnsan gomir nema radibe. Xwedê Teala ew şensêya nede kesekî. Îca hê gom dinyayê ne di vê meha Remezanê de. Di vê meha mubarek, meha tobê, meha rehmê gerek mero emelê salih bikî. Qur'anê bixwînin. Li mêja xwe bi cemaet bikin. Zekata xwe bidin. Ji gunê xwe mê tobe bikin. Heta ji me bê em ê qenciyê bikin. Di vê mehê de firset e. Eceba salik di em ê Remezanê bibînin. Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam Ey ummeta min pênc tişt rojiya we agir berdidiyê. Misal mêrik erdê xwe rakir. Genim avêtiye, gubre avêtiye, derman avêtiye. Zehf lê bû xwedî. Kete Hezîranê genim giha û çû hêdî ke agir berdayê. Ew qeta pê re dît. Ew qeziyet pê re dît. Xelk wê bêjin qey te wilo kiriyayî ne karê aqil bû. Got te agir berda genimê xwe. Resûlê Ekrem bêje sallallahu aleyhi ve sellem pênc tişt rojiya we şewitêne. Rojiya xwe neşewitêne. Ev her pênc tiştê hanê çi gelî musulmanan. Ewelen el kezibe insanê bi rojî gerek derewanekî. Mêrkê musulman gerek ti car derewanekî. Ama di meha Remezanê de gerek bêtir zimanê xwe muhafaza bikî. İnsan wextê ku derewa bikî rojiya xwe dişewitênî. Ya di dua Dibêje aleyhi salatu vesselam wel gîbe ev seba ku em dikin boş sed jî sebebê ku rojiya mero îmha bibê bişewitê bi destê xwe ti agir diberdê rojiya xwe gerek mero rojiya xwe neşewitênê agir bernediyê. Ya siya we nemîme însanê ku ştexaliya biguhêzê ştexaliya kî yekî bibê wela filan kes di heqê te de halo got ew jî dibê sebebê ku rojiya wî. Yanî bi destê xwe agir berdê rojiya xwe. Bi destê xwe bi çilo agir berdê germê xwe, ew germê ku giha bû ber bîçerê, însan wê bêjin wela ya ti aqilê wî kêm bû, ew qeta dît agir berda zadê xwe. Halbukî rojiya me ji zadê me çêtir e. Rojiya me ji malê me çêtir e. Gelek merov bi destê xwe agir bernedê rojiya xwe. Ya çara sonda bi derew. Sonda bi derew gerek mero son nexwe. Dibê sebebê gorojiya mero sewabê wê bê şewtandin. Û ya pênca nezera bi şehwet. Televizyon dibe, sosyal medya dibe, înternet dibe, canlî dibe weya cansiz. Nezera şehwetê heram e. Di rojiyê de û xeyrî rojiyê de. Xwedê Teala dibêje di Qur'anê de qul lil mu'minîn Ey Muhammed ji muminar bêje bila çavê xwe bigirin ji nezera heram. Ev her pênc rojiya mero îmha dikin dişewitênin. Ya dîtir pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam di heqê edeba rojiyê de edeba rojiyê gerek mero zehf bi edeb bê saygilî bê hem li qarşî Xwedê Teala û hem li qarşî meha Remezanê û hem li qarşî Qur'anê û hem li qarşî însana. Îmamê Malikî Xwedê rehma xwe lê bike. Xwediyê mezhebê Malikî ye. Dibê 28 sala muelim xwend. Dibê ji xêra Xwedê re min 28 sala ilmê edebê bixwenda. Ilmê edebê. Sadatê me dibêjin Digotin Xwedê rehma xwe lê bike. Digo bela emelê we bi qasî xwê bê û bela terbiya we bi qasî ervan bê. Terbiye. Edeb li qarşî Xwedê Teala, qarşî Qur'anê, li qarşî meha Remezanê. Bela amelê me bi qasî xwe lê belê terbiya me û edeba me bila bi qasî ervan bê. Wextê ku mirov hevîr dike, tişta xwe li gana xwe tijî ervan dike. Ama çengik xwe davêjiyê. Şahê Neqşebend dibêje Qudise Sirû. Bê edeb mehrûma ji geşta fedla Reb. Şahê Neqşebend bi farisî dibêje, Însanê ku talîm û edeb û terbiya wî nîn bê, ji rehma Xwedê Teala dûr dibe. Edeba li qarşî Remezanê, Lissîyamu edebun yenbegî, Gerek mero li qarşî meha Remezanê saygilî bê. Mêrkê musulman ehlê îmanê di nava gund re herê û cixara wî di devê wî de bê. Ma heqê însafê ye, heqê wijdan e. Ne. Li ser vê alimê me dibêjin hekey. Yekî mecûsî, Mecûsî evê ku ji agir re taetê dikin. Sultanê welatê xwe ye mêrik. Di welatê wî de musulman hene. Di welatê mêrkê mecûsî, sultanê welatê xwe, musulman hene. Kurê sultanê mecûsî, Di meha Remezanê de Sultan tê ku wan mehella musulman e kurê wî nan dixwe. Gazî kurê xwe didê û kurê xwe hed didê. Dibê her çiqe em ne musulman bin, em mecûsî bin, ew mehelle hanê ya musulmana ye. Meha Remezanê rojî digirin. Gerek tu li qarşî wana edeba xwe muhafaza bikî. Ew sultanê mecûsî, ateşperest, ji ber ku hurmeta meha Remezanê kir, edeb û talîma meha Remezanê kir, wextê kete ber sekeratê. Xwedê Teala Azze ve Cel melaîket şandin balê. Di ber sekeretê de ku eger ku tu musulman bibê Xwedê Teala vî meqamî bidê te. Perde hêlanî mêrkê mecûsî îman anî ku eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resûlallah. Xîreta Xwedê Teala yekî kafir mecûsî kurê xwe hed didê ji bo îhtirama meha Remezanê Xwedê Teala xîreta Xwedê qebûl nake ku bi îman here. Di ber sekeratê de meleketa şînê û mêrkê mecûsî îman anî. فمات المجوسي فرآه عالم في المنام تمامي مسلمانە و غەیری مسلمانە و دخەون ددیت گۆ di cennetê de ye li ser meqamekî bilind yê re gotin wela tu mecûsî bû tu mezinê me bû go Xwedê Teala Ezze ve Cel فقال بلى ولكن سمعت وقت الموت نداء اسكتن بر سكراتي خدي قازي كر رب العالمين جل جلاله رب العالمين غيرتها خدي تعالى قازي كر يا ملائكتي أي ملائكتي لا تتركوه مجوسيا أي عزرائيل بسكنه رب العالمين جل جلاله حتى جو إيماني ترحي نستي رب العالمين جل جلاله روجي نقرت بإنساني أما احترام كر يتكلم دبێژێ خودێ گوت لا تترك لا تتركوه مجوسيا فأكرموه إكرامێ ژێر بکن بئیسلامێ دبێژێ فأسلمت پشتی گۆ رب العالمین ئەف قەدرێ هادامە مژ ئیمانانی م ئیمانانی خودێ تعالی عز وجل لما احترم رمضان بإنسان احترام جماعة رمضان يركر وجد الإيمان خدي تعالى إيمان داي فكيف من صامه واحترمه وزبد ليه وإنساني جوجا بقري واحترامي جير بكي ما خدي تعالى شيء مكافات بدي إجا قال لي جماعتي تيت قيامتنا أم فقير سادە بە زمانێ خوام دبێژین لێ بەلێ وەختێک وەم بێ شەریعەتیا دبینن خودێ حەق و شاهدە خودێ حەق و شاهدە ئاگر بدناڤامە دکەوێ ئاگر بدرێمە دکەوێ لێ بەلێ یا ربی لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قوت و قدرت یاتە یا رب یعنی انسان وەختی ڕۆژی نەگرێژی ستار یعنی تر قارسی کێت یعنی تر بێژێش خۆدێ تاڵار ئەز مەیدانێ دخوینن دگوندێ مسلمانە د سۆقاغا تر بمەشێ جغارت دەبێتە دەبێ ژێ بێنا ژێنا بێ تربیەتر حاشا ساگیستر هەیە گەلی جەماعەت. گەرەک نەبنە بتشتێ هانێ یان یەف قسەتا مێرکێ مەجوسی ژمە تەمامارە شەرتە گوە میمانێ بینم پێ.